Serokê MHPyê Devlet Bahçelî jî daxuyaniyek daye temaşevanê nêja gotiye divê PKK tevî hemû pêkhateyên xwe hilweşîne û piştî hilweşandina PKK wê li Tirkiyeyê rojeke nû hilê. Bahçelî di derbarê pêvajoya çareseriyê de ji medyaya nêzîkî partiya xwe re axivîye. Serokê MHPyê gotiye hindik maye Tirkiyeya bê teror bibe rastî. Li Tirkiyeyê yekîtiya neteweyî tê avakirin aştî û aramî mayînde dibe. Li welêt jiyaneke nû ya siyasî û civakî pêk tê. Devlet Bahçelî dibêje em bang li her kesî dikin ku bên em siberoja pîroz ya Tirkiyeyê bi hev re ava bikin. Bahçelî banga rêberê PKK Abdullah Öcalan weke bangeke dîrokî bi nav kir û got piştî bangê gel bi hêvî bendewariyê dike. Di destê me de ye em vê bendewariyê veguherînin kêfxweşiyê ne ku xemgîniyê. Tirkiyeyeke bê teror wê bibe Tirkiyeyeke ku demokrasî lê xurttir bûye. Di serdemekê de ku cîhan ji nû ve tê rêkxistin pêkane ku ev geşedan ji bo Tirkiyeyê bibe derfetek. Bahçelî her wiha gotiye ji ber vêyekê divê gelek dînamîk bi baldarî bêne birêvebirin. Di serî de divê weke ku îmraliyê bang kiriye cek bêne danîn, bi les kongre bêl darxistin û biryara hilweşandina PKK bi hemû pêkhateyên xwe ve bê bicîhanîn. Divê bi reformên berfireh yekîtiya me ya neteweyî bê xurtkirin, edalet û wekhevî bibin bingeh. Bahçelî di heman demê de banga nivîsandina destûreke nû jî kir û got em destûreke nû binivîsînin ku her kes xwednav de bibîne. Her wiha gotiye jî ji bo xurtkirina aştiya civakî û kêmkirina cudakariyê divê aliyên siyasî zimanekî giştgîr û berfireh bikar bîne. Nakin.